Bismillahirrahmanirrahim. Zahfê milletê me xwe Misliman dihesibênê. Li mêj dikin, rojî digirin, diçine hecê, zekata xwe didin, qurbana digurênin, Quranê dixwênin, Quranê hifz dikin, camiya înşa dikin. Lê digel vêya jî emelê şirkê dikin heya wajê nîne. Hemû jî bi van partiyê siyasî ve a girêdayî ne. Her yekê xwe partiyekê ve digirê. Evan partiya ku qanûnê Allah Teala qebûl nakin, zidê qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Xwe dikine şirîkê Allah Teala. Millet xwe dike şirîkê Allah Teala. Û wekîla ji xwe re dirakê. Millet dibê hakimiyet ji me re. Demokrasî, rêveberî hakimiyet yanî ji millet re, egemenlik ji millet re. Millet wê qanûna çêkê û qanûnê Allah Teala tu ne qebûl dikî. Millet jî wekîla ji xwe re dirakê dibê ev wekîlê vê partiyê wekîlê me ne bila ji me re qanûna çêkin. Eva hûn wa dikine şirîkê Allah Teala. Ev li mêja we, rojiya we, heca we, zekata we ev ya hemû dişewitê. Lein eşrekte leyehbetanne ameluke. Allah Teala di Quranê de dibêje ya Muhammed got tu şirîka çêkî emelê te yê bişewitê. Allah Teala şirkê qebûl nake di hukmê xwe de. Wela yuşrîku fî hukmî eheden. Kesî di hukmê xwe de nake şirîkê xwe. Ên hûn radibin hûn xwe dikine şirîkê Allah Teala. Hinek partî wê derkevin bi navê milliyetçiya Tirka, Tirk wê xwe pê ve girêdin. Hinekê derkevin bi navê nîjadperestiya Kurda ê bê em ê heqê Kurda biparêzin wê xwe bi wê ve girê bidin. Hinekê bê em ê bi navê Îslamê derkevin wê xwe bi wê ve girê didin. Evane hemû jî xapandin in, şirîkê Allah Teala ne. Lewra erê dibe ez ê heqê Kurda ên lê belê pêre jî vê qanûna Allah Teala îbtal dike, ji xwe re qanûn û nîzama çêdike. Ewa dî dibe ez ê heqê Tirka ênim, heqê Tirka parêzim, nahêlim dewleta Tirka parçe bibe. Lê pêra layîqliqê û demokrasiyê qebûl dike. Awa dî goyê dibe ez ê îslamê ênim, vir ra bijî di bin sîstema layîqliqê û demokrasiyê de tu nikarî îslamê bênî. Dev ji va partiya berdin. Lê naxwe wê we ji riya Allah Teala derbixin û derxistinê jî heya we jê nîne. Berê we ji vê qanûnê dizîvirênin. Muşrikê Mekkeyê jî ji Allah Teala re Hinek îbadet dikirin lê belê qanûnê xwe ser qanûnê Allah Teala re digirtin. Eynî weke partiyê siyasiyê niha. Ew jî tişna de baweriyê bi Allah Teala tênin lê heqê hakimiyetê ji Allah Teala distênin didine serok û mezinê wan partî û dewleta. Dev ji va partiya berdin raya xwe oya xwe nedine wa. Bila we nexapênin.